Derbederên kampa û şokan ya Rojavayê Kurdistanê daxwaza dabînkirina pêdiviyên zarokan dikin û dibêjin pêwistiya wan bi alîkariyên taybet bi zarokan heye. Derbederên kampa û şokanê ya li gundewarê bajarê Hesekê ku dibin rêveberiya PYD de ye, daxwaza dabînkirina pêdiviyên taybet bi zarokan kirin û li gorî jêderên ji neşteciyê nava kampê de bi taybet dayîkê gilî û gazindên xwe radigihînin û dibêjin ku piraniya alîkariyên ji rêxistinên mirovahî têne pêşkêşkirin ji bo kesên mezin in û gotin jî ku rewşa zarokan di nava kampê de pir xirab e û pêwistiya wan bê şîr, derman, çareseriyên pizîşkî û pêdiviyên zivistanê heye ji ber werzê zivistanê ye û serma pir bûye. Piştî êrişa Tirkiye, grûpên çekdariyên bi ser ve li ser Rojavayê Kurdistanê û kontrolkirina hin bajarên Kurdî ji aliyê wan ve, piraniya welatiyên Kurd derbederî bajarê Hesekê bûn û li dibistanên Hesekê neştecî bûn. Piştî wê bi demekî kampa û şokanê ji bo wan hate avakirin û hejmarek mezin jê derbederan li kampê hatin bicîkirin. Rêxistinên mafên mirovan jî ji ber metirsiya rewşa ewlehiyê li bajarên Kurdî navendên xwe girtin û ji Rojavayê Kurdistanê derketin. Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî jî ji destpêka têkçûna rewşê ve berdewam karwanên alîkariyan dişîne Rojavayê Kurdistanê ku dih jî karwana heftan ya alîkariyan derbasî Rojavayê Kurdistanê bû û bi ser 1100 malbatên kampa û şokanê de li bajarê Hesekê dabeşkirin. Balyoza Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî li Ewropa Awad Mistefa ragihand bû ku pêwîst e careka din civaka navdewletî vegere nava kampên Rojavayê Kurdistanê. Bi taybetî yên derbederên ku di encama êrişa Tirkiyê de hatine avakirin, ji ber ew di rewşeka gelek xirab de dijîn. Herwiha Awad Mistefa Tekeskiro got eger sedema nehatina rêxistinên navdewletî û biyanî ji bo Rojavayê Kurdistanê xirabbûna rewşa emnî ye, ew e Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî amade ye tevahiya alîkariyên ku rêxistinên navdewletî û biyanî binyaz bin bigihînin derbederan, ew dê bigihîne derbederên Rojavayê Kurdistanê.